Rêzdar Esel Melekzade serpereşta grûpa Devjenên Sermest ji Tehranê, bêguman zimanê dayikê Farsî. Belê. Birêz Melekzade, ew hesta berî ku tu werî ser keleha Hewlêrê te hebû, di konsertê de te hez bi vê atmosferê kir? Belê, ew kelecan hebû çi berî konsertê çi piştî konsertê. Ez gelek keyfxweş bûm ku xelk hat û pêşwazî kir û gelekî konserteke ciwan bû. 10 kes jê ji jenyarên grûpa sazên ritmî ya sermest bûn ku em bi nûnertiya 85 jinan hatibûn vir û 10 kes jî ji grûpa devjenên birêz Hejar Zihawî bûn. Me 10 mêr û 10 jinan li ser stêcê jenyarî kir û gelekî hate pêşwazîkirin û konsertek bêmînak bû. Tenê dev bûn yan amîrên din jî hebûn? Grûpa me ji dev daîre û dikarim bêjim perkêşin pêk tê. Me tenê dev û grûpa birêz Zihawî perkêşin dev bû ew jî pêkhateyekî gelek baş bû. Li derdora Îranê gelek welat hene, gelek netewên din hene. Tu ji koma hemû muzîkên Rojhilata Navîn ji bilî muzîka zimanê te yê dayikê ji kîjan muzîkê hez dikî? Min serdana Ewropa, Amerîka kiriye û beşdarî çendîn festîfana bûme. Lê her tim min gotiye ew hesta samîmî û atmosfera di nav gelên Rojhilata Navîn de heye bi temamî cuda ye. Tu rastiyê bixwazî ez xwe ne Kurd im lê ez evîndarê mirovên Kurdistanê me. Ez her tim wê hestê û enerjî û samîmiyetê ji xelkê Herêma Kurdistanê werdigirim. Na divê bipirsim çima? Çima ez ji Kurdan hez dikim? Belê. Gelek dilovan in û gelekî mêvandost in. Çima ji muzîka Kurdî hez dikî? Ez gelekî jê hez dikim yek ji sedemên ku ez ber bi defê çûm muzîka Kurdî bû. Bi rastî dema ez zarok bûm min guhdariya muzîka Kurdî dikir, wê yekê wiha kir ku handanek bo min çêbe ku ez ber bi defê biçim. Bi bawera te muzîka Kurdî pêşketî û îspatkirî ye yan di pêşkeftinê de ye? Di pêşketinê de ye ji ber ku nêzîkî 18 sal e ez serdana Kurdistana Iraqê dikim. Ji bilî Kurdistana Îranê bi rastî ez wê pêşketinê bi taybetî li Kurdistana Îranê hîs dikim û ev jî guhertineke mezin e û pîvaneke mezin e. Tu cudahiyekê di navbera muzîka Rojhilatê Kurdistan û Başûrê Kurdistanê de dibînî? Gelek ne, di warê zarave de belkî hindek ji hev cuda bin, lê gelek cudahî nîne. Tu çûyî bajarên Rojhilatê Kurdistanê? Belê, Hewraman, Pawe, piraniya cihan Sine, Seqiz. We çalakî hebûn? Me çalakî jî hebûn li gel grûpên cûr bi cûr. Te ji wan navçeyan hez kir? Min ji hemûyan hez kir. Ez bi giştî ji Kurdistanê hez dikim. Çi Îran çi Kurdistana Iraqê ve. Amûrên muzîkê yên rîtmî ji bo jinan cihê xwe girtiye? Berê ne, dema min dest bi fêrbûna defê kir, ez gelek rastî pirsgirêkan hatim. Hemûyan ji min re got te çima def hilbijartiye? Ev amûreke mêra ye û kurdî ye û tenê kurd lê didin. Êdî ev zihniyet li cem min çêbû ku çima ji ber ku ez jin im nikaribim li defê bixim. Bi çi nerînekê digotin def amûreke mêrane û kurdane ye? Di nava kurdan de xwe jin jî hene. Digotin defê hêza zêde divê. Niha jin zêde bûne. Berê wisa nebû. Digotin ji ber ku defê hêzeke zêde divê belku tu nekarî, destên te wê xirab bibin. Ji xwe re amûreke din hilbijere lê ez her tim bi hêz rawestiyam weke jineke nûnera jinên Îranê. Ez hewl didim ku ew qasî baş fêr bibim ku vê riyê bi hêz berdewam bikim. Dema te dest bi fêrbûnê kir, te pêngavên destpêkê bo amûrên rîtmî avêtin û destpêşxer bûy yan berî te hebûn? Belê, temenê min 12 sal bû ku min dest pê kir. Niha 21, 22 sal im. Ez di karê devjeniyê de me. Berî te jinên devjen hebûn? Gelek kêm bûn. Niha gelek zêde bûne. Bi sedema torên civakî berî 20 salan ne torê civakî hebûn, ne ew qas saz li ber destê xelkê bûn. Ev cihgirtina ku tu behs lê dikî taybet bi civakekê ye yan jî bi giştî amûrên rîtmî di nava jinan de cihê xwe girtine? Ne, bi giştî wisa ye. Niha gelek giring bûye û ev jî guhertineke baş e. Tu keyfxweş î? Bi rastî keyfxweş im. Niha min zêdetirî sed fêrxwaz li Tehranê hene û min grûpa devjenên sermest heye, 90 jenyarên jin in. Ew bo min gelek baş e û bûyerekî kêmmînak e. Ez hez dikim ku hemû ew jinên îşev li vir bûne û hemû ew jinên ku li vir dijîn û li sazê lê nadin, li pey hunerekê naçin, bila nîşandana hunera grûpa Sermest ji wan re bibe handaneke ku dest pê bikin û her saza ku jê hez dikin hilbijêrin û lê heya dawiyê berdewam bikin. Gelek spas Rêzdar Esel Melekzade, serpereşta Grûpa Devjenên Sermest. Grûpa Sazên Ritmî ya Sermest. Gelek spas, keyfxweş bûm ku di vê atmosfera muzîkal de em li ser keleha dîrokî ya Hewlêrê ne. Gelek spas dikim, ez gelek spasiya we dikim. Gelek keyfxweş bûm.